لە پاریسەوە سڵاوتان لێبێت من ئاڵا شاڵیم دەمەوێت لەگەڵ نووسەرێکی ناوداری کورد کە تا ئێستا زیاتر لە 20 پەرتووکی نووسیوە و زۆر بەشیان بە زمانی دیکەش بڵاو کراونەتەوە دوایین پەرتووکیشی 2 ڕۆژ لەمەوبەر بڵاوبەوە بە لەژێر ناونیشانی مێژووی کورد لە سەرەتاوە تا ئێستا بەڕێز دکتۆر حەمید بۆرس ئەرسەلان لەگەڵمدایە. دکتۆر زۆر سپاست دەکەم کە لەگەڵ ئێمەی زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. سپاس وێرە جێگەی شانازیت دەستخۆشیت لێ ئەەکەین هەر بژیت مامۆستاگیان. مامۆستا بەڕێستان سەبارەت بە دیرۆکی کورد زۆر پەرتووکتان نووسیوە. ئێستا ڕەوشی کورد لە دیرۆکی باشترە؟ ئێستا ڕەوشی کورد باشترە. ساڵن 1970یاندا ڕەوشی کورد ڕاستی پڕخراب بوون. لە کوردستانی ژێرین قەتلیامە بوون، ئانفال هەبوون، گوند نەدمان، سەدام لەسەر کار بوون. لە کوردستانی ئیرانە وازێت پڕخراب بوون. لە کوردستانی تورکی باکوور داربێک هەبوون، دەربە ئەسکەری هەبوون و gelek kes texmîn dikirin ke de Kurd ser piyan nemênin. Îro watekê me re dibêne 2010-2020 Kurdistaneke ye. Gelek Kurd li Îranê gelek serxuye berxwedaneke ye. Gelek Kurd li Tirkiye serxuye berxwedaneke ye û rojava de hikûmetekî Kurdistanê heye. Kurd ser piyanman, Kurd nemiran û ew duyalî de gelek baş e. Li berê hêzî gelek pirs hene, hêzî gelek problem hene. Pêşê dem de çawa em nizanîn quweta Îranê û quweta Tirkiye rojhilata navîn de gelek zêde ye. Her du rejîm ji Kurdan hes nakin, naxwazin ke Kurdistanê keve. Lê Cerzî beramber salên heştî vaziyeta Kurdan, rewşa Kurdan gelek baştir e. Baş e mamosta em pertûket 2 roj lemober bilav kirayەوە بە ناوی دیرێکی کورد لە سەرەتاوە تا ئێستا. مەبەستت لە بڵاوکردنەوە ئەم پەرتووکە چی بوو؟ Armanca me ew bûn ke ser Kurdan bi zimanê Fransîzî û hêvîdarin sibê bi zimanê İngilîzî, zimanê Almanî, zimanê Tirkî eserek hebe. Duya eserê de sentezek em nîşan bidîn. Kurd şkotên ew ê pirsê em nikarin bersivayê bidîn. Pêşiya İslamê de vaziyeta Kurdan çawa bûn, reşa Kurdan çawa bûn. Duyarî de mixabin destê me de tişekî pirekutine ye, pirxurtine ye. Lê piştekê İslam çêbû em dibînin ke vaqanivîsên Arab û Faris ser Kurdan gelek tişt nivîsînin. Watekê me re digîşe esra 16 vaziyeta Kurdan hebûna Kurdan tê qebûl kirin. Hem Fars hem Osmanî hebûna Kurdan qebûl dikin. û esra 20 ji bo Kurdan felaket e. Esrekê felaket e. Kurd perçe dibin, sînor dibin, sînorên eskerî gelek ciyan de perşandinekê gelek mezin heye. û me got ser van tiştana em sentezek çêkîn. Ev sentez hem ji bo lêkolînan be, lêgerekê ser Kurdan kar dikin, hem ji bo teleban bin, ji ber ku gelek şagird û telebe ser Kurdan dixwazin tişt binivîsînin û hîn bibin, ji bo rojnamevan bin û ji bo siyasetgeran dibin. Ji ber ku gelek siyasetgerên Kurd dîroka xwe ew pir nizanin, ya zî kêm dizanin. Me got sentezek hebe, ji bo her kesê pir baş dibe. Ew senteza îroyê ne. Dibû ke 3 sal paşê, 4 sal paşê sentezekî nû lazim be. Ji ber ku eserê nûsankî wextek li ser wextek agadarî didin, ew ê wextê ronî dikin. Lê berê pî de piştî de 3 sal paşê, 4 sal paşê, 5 sal paşê dibû ke sentezekî nû pêwîst be. Bale destەکانت خۆش بێ مامۆستا. باشە جەناب باسی سیاسەتوانە کرد. ئایا سەرۆک و سیاسەتوانی کورد ئێستا توانی ویانە دۆزی کورد بکەنە گفتوگۆی هەرێمی و نێودەوڵەتیەکان؟ داخوازیya wan heye, tiştekê ji destê wan tên dikin û ew baş e. Lê aliyê din de zî me re digere bibîne ku hem Tirkiye hem İran li ser Kurdan gelek tesîr dikin. Li ser Kurdistana başûr me re dibîne ke Tirkiye eskerê leşkerê xwe dişeyne henî gundan bombarda dike. İran wî her weke wî navbeyna Kurdan de mixabin prosesa entegrasyonê hê çênebûye. Aliyê başûr de zî me re ve wî dibîne navbeyna başûr û rojava de zî dibîne. Yani siyasetgerên Kurd dixwazin de tiştekê destê wan bikin ku mesela Kurd cîhana hemî cîhanê bê qebûl kirin, bênas kirin. Lê belê hê gelek tiştê hene gere kar bin bikin. بۆچی تایسە نەکراوە؟ ji ber ku vaziyeta Kurdistanê xwe pir xirab bûn.
هم aliyê aborî de pir xirab bûn, hem aliyê siyasî de pir xirab bûn. Daeş mesela ji bo Kurdan pir felaketeke mezin bûn. Tirkiye wekim got felaketeke mezin e. Tirkiye kete Efrînê, Tirkiye kete Serêkaniyê. İran ji bo Kurdan felaketeke mezin bûn. Yani berxwedana Kurdan goravan quvwetên devletên pir mezin kêm bûn. Yani askerên Daeşê kêm bûn. û ew mühim e. Marivgere bibîne ku devletên cîhanî her tim piştgirtiya Kurdan nakin. Daxwaziyek heye ji bo wan. Gelek kes dibînin ke dava Kurdan doza Kurdan dozeke bi heq e. Lêbelê naxwazin Tirkiye aciz bikin, naxwazin Îranê aciz bikin. Yani faktorê wî pir in. Tenê carî meriv dibîne ke gora 10 sal berê, 15 sal berê, 20 sal berê Kurd destê wan de henê ekusî hene, îmkan zî hene û dixwazin ke ew bi xwe bibin hendî xwedî heqê xwe. Bêjin ki em zî hene, em zî grûpeke dîrokî ne. Em ne gulamê Tirkiye ne, ne gulamê İranê ne. Em mecbûr nînin esîrê Beşar bibin, Beşar el-Esad bibin û yan zî Bexdadî bibin, yan zî Saddam Hüseyin bibin. Yani duyarî de meriv dibîne ke prosesek heye. Ev proses ji bo Kurdan gelek mühim e. Ev proses tê mane ke em dixwazin bibin subject kolektifa dîroka xwe. مامۆستا پرسیارێکم هەیە بۆ بوورە. هەرێمی کوردستان کە ئێستا خاوەنی ستاتوویەکی یاسایی و سیاسیە توانێت دۆزی کورد بێتە پێشەوە؟ گۆرە 30 sal berê 40 sal berê belê. Lêberî henî tiştan de zî meriv mixabin dibîne ke felaketî çêbûn. Mesela Kerkûkê 2017 de ji bo mehemî trajediyekê pir mezin bûn. Yani Kurd karbin berxwe bidin. Li Kerkûkê çend saet berxwe bidane belkî vaziyet tiştek rewş tewrekê din bana. Ez bawerim ku mesela salên 2010 de destê Kurdan de gelek imkan hebûn. Aliyê petrolê de dinyek pere hebûn. Karbûn awan peran bi tewrekê din bikarbînin. Karbûn ji bo lêgerînin ser Kurdistanê dinyek tiştên din çêkin. Mesela me dawa kiribûn doza me ew bûn ke kutupxanekî millî hebe li Kurdistanê. Pirtûkxanekî millî hebe. Ew ji bo Kurdan tiştekî gelek mühim e. Zankoyê Kurdistanê hene, ew pir baş in. Lêberê seviya wan zankoyan her tim pir baş in. Yani gelek tişt tê karin bên çêkirin. Tenê car zî meriv gere bîne bîra xwe hebûna Kurdistanê bi serê xwe mucîzek e. Yani 40 sal berê yek bawer nedkirin ke rojek di Kurdistanekî awakî ava bêkirin. Yani fırsatî pir in, şansê Kurdan berwan yani felaketî pir in, tehdîtî pir in. Lêberê aynı wextê de zî meriv gere bibîne ke destê wan de îmkan zî hene. Gere evan îmkanan bikarbînin. Bale. ئێستاش چەند ڕۆژێکی دیکە نێچوان بارزانانی سەرۆکیێمی کوردستان لە کۆشکی ئیلیزێ لەلایەن سەرۆکی فەڕەنسا و ماکرۆن پێشوازی لێ دەکرێت. ئەم پەیوەندیە چەند گرنگە بۆ کورد مامۆستا؟ Ew peywendî gelek giring e ji bo Kurd ji ber ku aliyek de Amerîkayê bê hebûna Amerîka em zanin ke mesela 1991 de Kurdistanek nikarbin bê ava kirin. û îro hebûna Amerîkayê li Rojava gelek mühim e. Bê Amerîkayê Rojava belkî nikaribe ser piyam sekine. Lêberê aliyên de zî Avrupa heye. Avrupa zî aktöreke mühim e û Avrupa bawerim çiqa biçe quweta wî zêdetir bibe. Avrupa hen îmkanê wî heneke ser Tirkiye tesîr bike. û ke Serokbarzanî bi Fransayê Macron bibîne ew tê wê mane ku aynı wextê de ji Avrupayê zî mesajek dişêne. Duyarî de gelek çêk mühim e. û ev yez yan bînin bîra xwe yani bu 40 salê li Fransayê beramber Kurdan sempatiyekî gelek mezin heye. û Enstitûya Kurdî zî perçekî wê sempatiye yani hikûmeta Fransayê îcazet da ke Enstitûyekî Kurd li Parîsê bê amade kirin. Ew gelek mühim e ji bo Kurdan. Yani Kurd nikarin ne Avrupayê bêrin aliyek ne zî Amerîkayê bêrin aliyek. Îro pêwîstiyan bi her duwan zî heye. مامۆستا ڕۆژاوای کوردستان ئێستا لە دۆخێکی زۆر تایبەتایە. بەڕێستان وەک شارەزایەکی پەیوەندیەکانی نێودەوڵەتی پێشبینی دەکەن کە ڕۆژاوای کوردستان ببێتە خاوەن ستاتوویەکی یاسایی هەرێمێکی ئۆتۆنۆم لە چوارچێوەی سووریادا؟ Gelek mühim e. Gelek giring e ji bo Kurdan. Ne tenê ji bo Kurdên Sûriye. Ew ji bo hemî Kurdistanê gelek giring e. Rojava îro qelbê Kurdistanê li Rojavê lê dikeve. 30 sal berê li başûr bûn îro li Rojavayê û gere em zanbîn ke Kurdistan hemî pêwîstiya Kurdistanê bi şeklekî giştî bi Rojava heye û
peyvistiya Suriye bir rojava heye. Bê rojava marın nikare tahmin bike ke disibe Suriye sekülerist û demokratik derkeve meydanê bê hebûna Kurdan li Suriye nasyonal sosyalizma Araba ku Partiya Baas wî temsil dikirin carzê kare vegere hebûna yani hem Kurdistan hem Suriye peyvistiya wan bi rojava heye û îro henî mecal hene. Henî mecal hene dibe ku Amerîkî eva cara xıyanetek li Kurdan, piştgirtiya Kurdan bikin. Em zanîn ke hem Avrupa hem Amerîka li ser Tirkiye henî tesîran nîşan dide. Naxwaze ke Tirkiye nüfuza wî zêde bibe. Yani dibo ke rojavayeke bu 12 sal, 13 sal heye pêşedeme de zî serpiyan mîne. Wek min got ji Kurdan gelek mühim e. Yani Kurdayetî yani Kurdîtî pir alî. Nava Kurdîtî de gelek aktör hene, tradisyonê mezcê hene, henêk li Sûriye mezin bûne, henêk li Tirkiye mezin bûne, henêk li Îranê mezin bûne, hereketên siyasî cihê hene û ev mühim e ku ev pir alîtî bê qebûl kirin û ev pir alîtî ji bo Kurdan nebe problemekî mezin, tam tersî bibe fırsatekê ji bo ke pêşedeme meriv kar çê bike. Duyarê de gelek mühim e ke aktörên Kurdî kar bin temasê wan nava wan de hebe û gelek baş bûn ke Mazlûm Abdî çû Barzanî dît, Barzanî wî qebûl kir û ev ya bi eşkere hate kirin. Ne bi şeklekê vekrî ne derêgirtî bi şeklekê pir vekrî bêjin em Kurdin, em her du aliyan de jî Kurdin, em sînoran ji ortêran nakîn, em nabêjin ke di Sûriye nemîne, Iraq nemîne, lêbelê her du aliyan de jî Kurd hene. Kurdên Iraqê perçekê Iraqê ne tene aynı wextê de perçekê Kurdistanê ne. Kurdên Sûriye jî perçekê Sûriye ne, li aynı wextê de perçekê Kurdistanê ne jî. Hebûna Kurdistanê nikare bi aliyê sînoran da bê parçekirdin. Dewlet hebin jî Kurdistan heye. Kurdistaneke derve sînoran heye û ev ya gere bê qebûl kirin û ev ya Kurd bi şeklekê eşkera dibêjin. Duwarê de gelek mühim bû ke Serok Barzanî Mazlûm Abdî qebûl bike. Bale. Her seberes be Cenab-ı Behsî Kurdistanî Bakurî Kurdistanî şi dikir. Pêvajo û proseyekî nêrînbûn li Tirkiye beramber bi Kurd destî pê kiriye. O calan jî dawayê kir ke PKK hilweşetewe çek dabinin. Başa برای برایستان لو باور دان که او پروسه بگاته انجامه که باش به بکرد لترکیه؟ هدیه مهمیان اوسایه. دبیر مرد گره زنبه کو 2013-14 دازی پروسه کبون. پروسه نشو سری tam tersi medit ku rejima Türkiye li ser Kurdan gerek katliamê mezin Kurdistanê gerek katliamê mezin çêkir gelek serokên Kurdan hatin girtin û îro wateke meriv gotarên Erdoğan dixwîne yan zî dibîste Erdoğan dibêje du tişte ev ya mesela terörê ye em gere mesela terörê ji ortê rakîn wateke meriv dibêje mesela Kurdan mesela terörê ye ev tê wê manê ku em hebûna Kurdistanê mesela Kurdan qebûl nakîn doza Kurdistanê qebûl nakîn di duan Erdoğan dibêje mesela Kurdan geleneke ve deste emperyalistan û deste siyonîstan mesela Kurdan meseleke meşru ye mesela Kurdan ne meseleke de İsrail û Amerîkayê ne meseleke emperyalistan e Kurd bu 100 sal hene Kurd bu 1000 sal hene hebûna wan dixwazin ke hebûna wan bê qebûl kirin loma meriv gere pir diqet bike yani wateke Erdoğan dibêje em dikevin prosesekê nû nermayiyê dibû keviya çê bibe lê wateke lêbelê aynı watê de gere meriv bêje ki mesela Kurd ne meseleke terorê ye. Bale. ئەوە گرنگە ڕاستە. مامۆستا دوایین پرسیان بە بەڕێستان ئەوەیە پرسیارێک کە لە هێزری کوردایە ئایا کوردستان دەبێتە دەوڵات ئێوە زۆر لێکۆڵەنەوەتان کردووە و ناوچەی ڕۆژهەڵاتی ناوڕاست چاوەڕێی گۆڕانی زیاترە. بەڕێز حەمید بەرز ئەرسەلان ئایا کوردستان دەبێتە دەوڵات؟ Gerek zahmeteke mor berseva ve pirse bidem. Aya Kurd heqê wan heye ke bibin dewlet? Belê. Mecal îro heye? Na. Mecal îro tune ji ber ku sînor hene, dewlet hene, Iraq heye, Sûriye heye û planîzî Îran û Tirkiye heye, faktörên jeopolitîk hene. Yani îro gelek zahmeteke Kurd bêjin em dixwazin bibin dewlet, em ê karbin dewletek çêkin. Lêberê gelek mühim e ku fikra Kurdîtiyê nava Kurdan da ji ortê ranebe. Ke Kurd nava çar perçan da bin zî ku derve wan perçan Kurd karbin bêjin em aynı wextê da Kurdistanîn.
بەڕێز حەمید بەرزەرسەلان زۆر سپاست دەکەم بەم چاپێکەوتنەوە هیوادارم جارێک کە دانیشتنەوە پێکەوە بە من بڵێ کە کوردستان دەبێتە دەوڵەت. مامۆستا زۆر سپاس بەڕێزی. بەڵێ سپاس بۆ ئێش کە لەگەڵمان نابوون.